Merasîmên cangoriyên azadiyê ye ku di 11 Sibatê de bi balefirên bêmirov dewleta Tirk ya dagirker navenda Federasyona Gaziyan ya li bajarê Qamişlo kiribû armanca êrişên xwe yên qirkiriyê di encamê de ji fermandar û her wiha gaziyên şeriyê Rojava, Sorxwîn Rojhilat û Azadî Dêrik şehîd bûbûn. Îro tevî van her du cangoriyên azadiyê li Dêrik, li Heleb û her wiha li Kobanê merasîmên cangoriyên azadiyê pêk hatin. Di merasîman de peyama sereke ya ji bo parastina destkeftiyên ku bi xwîna şehîdan hatine qezenckirin hate dayîn û hate gotin ji bo parastina van destkeftiyan jî ew ê heta dawiyê têkoşîna xwe bidomînin. Bi vî awayî merasîma oxirkirina şehîd Sorxwîn Rojhilat pêk hat. Bi sedan şêniyên Firatê hevalên şehîd Sorxwîn û şandeyên ji herêmê beşdarî merasîma oxirkirinê bûn. Di merasîmê de li ser navê gaziyên şer Nûcan Rojhilat axivî bal kişand ser fedakariyên şehîdan û wiha got. Em wek gaziyê şer em ê xwedî welatê xwe derkevin, em ê dijmin nehêlin welatê me dagir bike, ew komployek dixwazin ser me pêk bînin, em ê hemiya têk bibin ber ku hêza heval Sorxwîn, gotinê hevalê Sorxwîn herî dawiyê jî ev bû ger em hemberî dijmin tekoşînekî herî xurt bidine meşandinê. Ji fermandarên YPJ'ê Rojda Felat jî soz da ku ew ê Rêya şehîdên xwe bişopînin û xwîna wan li erdê nehêlin. Bi heman awayî xelkê Dêrikê jî ji bo oxirkirina şehîde Cebril Ebbo, Dilovan Çilaxa û Azadî Dêrike kom bûne. Şêniyên Dêrikê endamên saziyên sivîl, rûspiyên bajar û navçeyên Cisîrê beşdarî merasîmê bûn. Di axaftinên li merasîmê hatin kirin de wiha hat gotin, Şehîdên me ji bo pêkanîna armanc û dozên gelê xwe û parastina axa xwe canê xwe feda kirin. Barnama Şehîd, navê tevgerî Azadî Qendîl, nav û paşnav Emîne Seyid Ehmed, navê dayikê Alya, navê bab Yûsif, cih û dîroka ji dayikbûnê Dêrik 1982. Her wiha şêniyên taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê jî cenazeyê şervanê Qesedê Mihemed Şêx Mistefa ku bi nexweşiyekê şehîd bû oxir kirin. Çak ser Silav ber Silavê şehîda. Li wir axaftin hatin kirin û hat diyarkirin ku Şehîd Mihemed ji bo pêkanîna ewlehiya herêmê çekê hilgirt û heta nefesa dawî şer kir û li ber xwe da. Îro bi felsefa Jiyana bê mirin, jiyana rûmet, ev felsefe tenê di fikr û ramanê Rêber Apo ye. Rêber Apo ya ku Îmralî veguhart û xiste navinda zanistê.